Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Boyer FM, silavê Xwedê li we bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed, rojane ez were me ber gel bernameyê we ya Çirûskên Rojiyê we Medat Remedanî ye. Kesê li me temaşe dikin li ser ezgeha Boyer FM, Radyoya Boyer yê li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwaze tevlî me bibe ser nemra erdê 429 101 û ê diriya WhatsAppê re jî têkiliya me bike ser nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re telîqekê re hûn telîqa xwe pirsa xwe bişênin înşallah em ê bersiva we bidin. A niha beriya em derbasî mijarê bibin navberek kurt û ez ê li we vegerim. Gelê guhdarên hêja Xwedê Teala rojiya we tevde qebûl ke înşallah. Remezan li we tevde car dî pîroz bê. Em îro roja hefte ji meha Remezana pîroz. Wilo Remezan bi rojen derbas dibin weke Xwedê gotiye eyyamin me'dûdat. Fejber wilo kes nagotiye gotiye Remedanu qesîr la yehtemîlu teqsîr. Remezan kin e heva heftîk çû jî derbas bû. Man sê heftî. An em ê piştî fitre çend rojkî de em ê bêva deh heftî nîvî çû ma nîvî. Em ê bêjin wela em ketin dehkê talî de îşev Leylat Qedrê ye piştre roja talî weke dibe siba eyda cejna. Fe Remezan wilo bi vî şiklî derbas dibe wek emir heme yanî emir heme bi wî rengî wê derbas bibe. Yanî ken wek xewnekî ye yanî ev emrê ku însan tê re derbas dibe wek ê şair dibêje وكذلك انقضت تلك السنون وأهلها فكأنها وكأنهم أحلام یانی ئەو ساڵ و ئەو دەمێ کو دەرباس دبن وەک خەونانە وەک شەوێ دی ترازای و ڤێ سبێ ترابووی ئەو سالێ چووی کا بێنە بیرا خو ئەو سالێ کو ت تێرە دەرباس بووی عەمرێ تە 20 سالە سێه سالە 40 سالە پێنجی سالە سەد سال بێژی وەختێ یانی یەک دمەیزێنێ بالفعل حەیات وەک خەونەکیە دەرباس دبێ فحتا ژ یەکێ وەرێ یەک بخوازێ دڤا ڕۆژا خاصة ئەڤ ڕۆژێ خێرێ إن لله وەک پێخەمبەر گۆتی عليه الصلاة والسلام إن لله في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. ئەڤ ڕۆژێ مبارەک ئەڤ ڕۆژێ پیرۆز ڕۆژێ ڕەمەزانێ نەفەحاتن ئیلاهینە گەرەک مەرۆ حەیاژ مەرۆ وەرێ مەرۆژ دەستێ خۆ نەبەردێ گەرەک مەرۆ استغلالە ڤا وەختا بکێ یعنی لەحزەک سەرتەرە دەرباس نەبێت ڤا ڕۆژادا إلا بطاعت یعنی ت نکارێ قورئانێ بخوێنێ زکر بکە. ت نکارێ زکر بکێ لمێژ هەیە لمێژ یعنی خوندنا قورئانێ وهكذا صدقات بار بقنجیە بە مەرۆ هەرێ. فئیرۆ مژارا me ser xuluqek dî ji wa exlaqê ku îslamê nehî kiriye. Ew xuluq dibêjinê de ennemîme bi erebî navê ennemîme. Ennemîme çi ye? Ennemîme dibêje di zimanê erebî de ku te şexaliyê bineqilênê ji însanekî bibê ji însankî dî re ji bo tu neqebîna wa bi xira bike yan tu wa berdê hevdû yan tu fitnê û weke dibê nexweşiyê bike navbera we de. Taban pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam wextê ku jê re gotine ew ew nemîme gotiye la yedxulul cennete nemam. Yani ew kesê ku nemîme dikin yani xeberê dineqilênin ala sebîlil ifsad ala sebîl ino navbera xelkê xira bikin xelkê bigihêne nexweşiyê. Fe gelekî ev xuluqê hanê İslamê nehiya me jê kiriye Xwedê Teala gotiye wela tuti' kulle hellafin mehîn hemmazin meşşain binemîm. Hellafin mehîn kî ye ewel şî? Gotiye ew ê ku gelek sonda dixwe. Yani tê ji ser dibêje wellahî wilo çêbû ew ticaretê de ew di ey tişt de yani gelkî sonda bixwe jê bawer neke. Çi manê? Mana tu vîna hurmet nedaye sond û navê Xwedê Teala heta ku ser ey tişt bê weke dibê tal'a û nazila piçûk mezin Xwedê sond dixwe. Feke'enno yanî wî bi nezrek piçûk mesela sondê meyzandiye fe Xwedê Teala wî piçûk dike. Wîna teheqirênê. La tuti kulle hellafin mehîn yanî zelîl. Hemmazin meşşain binemîm, Hemmazin ew ê ku di eyba ji xelkê re derdixin, meşşain binemîm dimeşin di nav bera xelkê de xebera dineqilênin ji bo xatirê xelkê berdin hevdu, xatirê nexweşiyê bikin, huqdê û kerahiyetê bikine nav bera xelkê de, ew xelk hevdu heta bikuje. Fekesen hene yanî ku weke'ennu ser vî tiştî dieyîşin yanî bê vî tiştî nikarin bimeşin nikarin yanî ille bigihê yekî bê wela filan kes wilo ev na divê heya me ro ji va kesê wilo hebê. Taban mewdûê duho el-gîbe bû el-gîbe ferqa el-gîbe û en-nemîme çi ye? Ji bo xatirê em cuda bikin ne tişte ferq neqebîna wana de dibêje el-gîbetu zikruke exake bima yekrehu fî giyabihî. Xîbe ku tu behsa birakê xwe bikê di xiyaba wî de bi nebaşî. Emma nemîme tu ji yekî re xeberekî dineqilênê ji bo xatirê tu wana berdê hevdu, tu wan nexweşiye bikê navbera we de. Ev e nemîme. Fe dibêjin ulema dibê kul nemîme Xeyxîbe we leyse kul xîbe nemîme. Yanî çi nemîme hey, taban ew ne wextê ku diçûye cem yekî jê re dibêje ev xîbet e û bi nefsil weqt wa di berdê hevdu jî bû nemîme. Ema ne şert e ino xîbe bibê nemîme, yanî wê çi behsa wî dike bi nebaşî bes ser dişexile. Yanî ne bi derûre ino dixwaze ku vî û wî ne yanî berdê hevdu. Bes dixwaze suretê vî bişewhêne li cem vî ne. Fe Xwedê Teala gelekî em hezirandine ji va kesên wilo û Pêxember jî eleyhî selat we selam wek me gotî gotiye la yedxulul cennete nemmam ew kesê ku nemîmê dikin û xebera jev re dineqilênin ji xelkê re dineqilên neqebîna xelkê de ew na jî nakevin cennetê de û cennetê nabînin. Pêxember eleyhî selat we selam dibêje dibê carekî derbas bûye di ber meqbarekî re di ber mezarekî de li Medîna li Medînê dibêje dibê du tirb dîtin li ber her du tirba sekinî. Dibê ê pê re sehaba li wa zîvirî gote wana ku ev xwediyê va her du tirba diezibin tirbê xwe de. Yanî Xwedê Teala yanî ew ew wehî jêr şiyand ino xwediyê va her du tirba diezibin. Fegote wana hûn zanin ji bo çi diezibin? Yanî got ji ber tiştekî mezin kirine heta ku diezibin tirbê xwe de. Got ew çi ne ya Resûlê Xwedê? Got ya ewil, yê ewil got kane yemşî bin nemîme. Ê ewil ji ber ku xeber dineqiland. Navbera xelkê de ji bo gelaciyê û xirabiyê bike neqewîna xelkê de. Ema ê diduwe Kane la yestetiru min bewlihi yanî umûrê taharetê û paqijiyê hey jê nebûn yanî peşkê wî lê diketin tiştê netahir hey ji xwe nedima fe ji ber wilo ev deh ev her du dibine esbabê ezabil qebr ya ewil nemîme ya di duwa Mesela mera heya mero ji paqijiyê û ji taharetê nebê ev her du esbabê ezabil qebr in. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dibê tecidu min şerrin nasi yewmel qiyameti indallahi zel wechheyn ellezî ye'tî haulâi bi wechhin we haulâi bi wechh. Dibê şerrun nas kî ne ew ê yanî ji hemû kesî Pîstir û xirabtir kî ye? Dibê ew ê dirû e. Em bi kurmancî dibê dirûyî yanî zul wechheyn yanî diçe cem vana birûkî ye. Gorî mewcê lê dixê. Gorî wek dibê kurmanc dibê gorî tembûrayî lê dixê. Gorî kêfayî lê dixê. Diçe cem yekî dî weke wîna lê dixê. Diçe cem vîna bi vîna re ye. Diçe cem ê dî bi wî re ye. Wehekeza. Fe evna Xwedê Teala gotiye zul wechheynî La yekûnu îndallahi wecîha. Ê ku dirûyî bê, dirûyî li cemê hebe, roja qiyametê nabê wecîh, yanî bî mane eno ne xwedî mekanet e û qedr û qîmet li cem Rebbil Alemîn. Hedîsekî Îmamê Ehmed bin Henbel. rîwayet kiriye dibêje dibê şîraru îbadillah kî ne? Dibê el meşşaûne bin nemîme. Ew kî ne ew ê ku şîrarê xelkê ne dibê ew ê ku bi nemîmê dimeşin ê ku neqebîna kesa xira dikin wa dûrî hev dixin ê ku eyba ji xelkê re dikin derdixin. Ev in şîraru el îbad. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, Ela uxbirukum bi derecetin afdala mine's-salati we's-siyami we's-sedaqati. Dibê ez ê tişkî ji we re bêjim, yanî dereca wê na li cem Rebbil Alemîn xêra wê ji mêjê jî meztir e û ji rojiyê jî meztir e û ji sedeqê jî meztir e. Got ew çi ye ya Resûlê Xwedê? Got Îslahu zatil beyn. Ew kesê navbera xelkê de xweş dikin, wan nêzîkî hev dikin, sulhê dikin navbera xelkê de. Ema ew ê dî fe inne fesade zatil beyn hiyel haliqa. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, La equlu tehliqu eşşe're welakin tehliqu ddîn. Weke bi dînê mirov diqusênê. Ew îfsad zat el beyn, ew nemîme, ew gelacî û xirabiya nav xelkê de. Fe di mujtemeyê me de yanî nefsiyatin wilo hene. Gerek mero heya yanî heya mero ji va kesan hebe û mero zanibê çawa teamulê bar bikê. Îmamê Hesenê Besrî dibêje, razîbûna Xwedê lê bê Seyyidut Tabiîn dibêje, dibê men nemma îleyke nemma anke. Ê ku meyzêne xeberê ji te re bineqilênê, xweş zanibe wê xeberê ser te jî neqilênê ji xelkê re. Fe heya te ji vî kesî hebê. Ew kesê ku tên cem we û ji we re behsa xelkê bikin û ser xelkê bişexilin, dixwazin we berdin hevdu, zanibe wê Ji cem te jî çê cem hin kedî wê ser te jî bêje. Yanî bes ku te pişta xwe daye de xelas. Zilamekî hat cem Seyîdna Umer kurê Xettab gotiye de got ya Emîr el Mu'minîn heya te ji yekî hebê ê qatilê sê mirova ye. Qatilu thalathe. Îyyake ihzar qatile thalathe. Seyîdna Umer Ber neket. Ma meqseda zilam çi ye bi vê gotinê qatîlu thalatha? Got qatîlu thalatha kî ye? Got ya emîr el mu'minîn. Got qatîlu thalatha zalike recul ذلك الرجل يقتل الإمام أو يقتل الإمام ذلك الرجل بحديث هذا الكذاب ليكون قد قتل نفسه وصاحبه وإمامه الرجل يأتي الإمام قلت الرجل يأتي الإمام بالحديث الكذب يعني دچه جم يكي مسؤول جم يكي أو يعني إمام بمعنى رئيس تي بمعنى وزير تي بمعنى ضابط أمن تي بمعنى مخابرات تي بمعنى حموتش تي ف ويچه جمع خبر جير نقلاند أفا أو خبراكو نقلاند Bû sebebê ku evîna te'del vî kesê ha kir. Taban ne rast e, hed darû ye. Fe ewê hat kuştin. Ê ku xeber gotiye ala esas bi darûa ser bêbextî lê hat kirin, hat kuştin. Evna çû helakê ê ku ew kuşt bi sebebê ku însanek bêrî kuşt û evê dî ew jî tê kuştin bi diçe helakê bi sebebê ku di însan bi sebebî wî hatin kuştin bê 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 sebeb. Fe digo ihzer qatîle thalatha. Fe yanî carna meselê yanî nemîme digihê heddê kuştinê. Çîrokek dibêje Dibê carekê yek çû berê ebîd hebûn û cewarî hebûn, dibê yek çû sûka ebîda, ebdek jê re lazim bû wê kirê wê ênê malê ji bo xizmeta mala wî bikî. Meyzand xorteke yekî wilo zend û bend e, edalat e, qewîn e, rabû çû cem xwediyê wî na got ez dixwazim tu vê ebdî bifiroşê min. Bes ma eybin lê hene? Got welle ti eyb lê nîne bes nemmam e. Yanî ez ê wî bifiroşim ji bo ez ji vê Ev exlaqî yê ne baş ku yanî gelaciyê û fitnê û fesadiyê dike. Evîna sivkayî bir got ma ya Xwedê ku ma çi eleqê min ji exlaqê wî wekî dî heye wê wê xizmeta min bike û şixulê min qedênê ev tiştê dî ji min re ne lazim e. Kire mala xwe de elmuhim dibêje dibê Ewê ne mam, ewê ebid, çûye cem pîreka wî na, pîreka ê seyîdê xwe. Gotiye de got tu zanê zilamê te dixwaze ser te bizewicê û pîrek jî zû tişta bawer dikin. Elmuhim pîrekê bawer kir. Ê got ez çilo bikim? Got, got tê sêm wa ji reha wî ne tê bixusênê berê mûs hebû wek anayê helaq îstîmal dikin. Sêm wa tu bixusênê ez ê ji te re bibim cem yekî ku tiştekî ji te re çêbikê men'a zilamê te ji zewacê bikê ser te. Pîrekê bawer kir Ew ew ebid çi kir? Hat cem seyîdê xwe, cem zilamê pîrekê. Gotî de got tu zanê min hisa pîreka te kiriya, pîreka te hij yekî dî dikê û dixwazê ku te bikujê ji bo xatirê bûyî zilamî bimênê. Û heger tu ji min bahwer nekê îşev neraza bes heya te ji te hebe. Xwe yanî weke ke'no tu raza heyî bes neraza. Muraqebayê bike. Tê bibînê çilo wê ê te gurênê, wê te bikujê. Dibê pîrek feqîrê bahwer kiriye hatiye wê çendmûkî ji rihayî kê weke viyê vî şeytanê beşerî jê re got, hatiye ji bo xatirê wa muwajê bikê zilam heylo meyzand Gotina Ebdî rast derketiye. Got fêm kir ino pîrekayî hatiye wî bikuje wî bigurênê. Ferayiştiye Mûsê û pîreka xwe pê gurandiye û kuştiye. Ehlê hermetê hatin meyzandin ke çawa kuştiye, kî kuştiye wele zilamê wê rabû mêrik kuşt. Fe ê ev nemîme, evê nemam bû sebebê çi vanê wî wî însanî bi sivkayî li vê meselê meyzand. Fe mesela nemîme bi sivkayî lê nayê meyzandin. Nemîme tiştekî gelekî xirab e heta digihê meselê kuştinê. Yanî subhanallah tê bibînê meselen mişkilek çêbû. Dê kesên dikevin di wê mewdûî de xêrxwaz in, dixwazin wa terefa nêzîkî hev bikin. Kesên dî hene Ana beriya çend rojkê mewdûa Kulomer çêbû, yanî gundekî de mişkilek çêbû, yekî kêrek li yekî de, em ketin navbera we de, me ew bi ser hevdû de anîn, me nehişt fitne geş bibe, me nehişt hicûmata berdin malê hevdû, te'dê bêhtir lev bikin, bi derbek kêr bû nebê kuştin û fitne meztir nebê, elmuhim yanî weke tibê mewdû îhtîwa bû. Her du terefa digo wellahî digo hinek tên cem me, me diberdin hevdu. Dibê meyze na. Hûn divê hûn heyfa xwe hilênin ha. Divê hûn wê derba kêrê ji war nehêlin. Û diçine cem wa êdî dibê welle di heqê wî de bû û kurê xwe divê hûn ji hepsê derxin û dikeve. Ev na meselek berî di yanî çend rojkê yanî îro îro mesele safî bû. Îro bizzat mesele safî bû yanî tiştek waqi yanî. Fedaîmen dibê yanî dibê carekê yek hatiye cem Îmamê Elî kerremallahu weceh di wextê xelîfe bû gotiye de goya Emîr el Mu'minîn yanî gelaciya yekî li ber Îmam Elî kir. Îmamê Elî haşa ne zarok e û ne dûrî îmanê ye heta ku rasin jê behwer bike. Rabû jê re gotiye meyzêne filan kes te ramê bipirsin ha wextê ku ku gotina te ne rast bê em ê te em ê te em ê te uqûbe bikin û heger heger ku rast bê fe in kunte kathiben aqebnak we in şi'te nuqiluka ke'enno weke dibê mensibekî de bû yanî ke'enno weke dibê teqrîr keydî bû yanî ji bo xatirê te'dil yekî bikî. Dibê çilo Îmamê Elî wilo jê re got, Got na ya Emîr el Mumînîn, min îqale bike û xelas. Ji ber ku xwe nas dikir ino însanek darovan e. Fe divê însan wilo bê. Xwedê Teala çi dibêje? Dibê ya eyyuhellezîne amenû in caekum fasiqun binebe'in fetebeyenû en tusîbû qewmen bicehaleh fetusbihû ala ma fealtum nadimîn. Sibe hûn ê poşman bibin, biheqiqênin, bisebtênin, tiştekî teserûfê nekin heta ku hûn neekidin ji heqîqeta wî wî mewdû'î. Yanî xeberek ala ferz ji te re hate neqilandin. Ne rast in tu cem xwe hukm bikê û tu bêjê erê wella min zanîbû tiştin hene û yanî vêca weke divê şeytan bi eqlê te bileyzê. Na. Bê bisekine ka bise ez ê biekidênim, ka ez ê biheqiqênim. Here cem wî kesê dî. Bere heger ev însan însanekî yanî ceban e evê ku tê xeberê dineqilênê. Fe ti weke ti bê mêr be û xwedî mewqif be here cem wî yê dî. Ev kes ev kes tiştek wilo gihaye min. Ma rast a? Biekidêne, biheqiqêne, Xwedê ji me xwestiye. Ya eyyuhellezîne amenû in caekum fasiq mucerred yanî xeber ku ji te re hat neqilandin zanibe ev fasiq e. Evê ku xeber ji te re neqilandî fasiqa wel fusuq bi mana el xuruc an ed-dîn ji dîn derdikevê. Fe dibêje dibê en-nemmam adarru amelu en-nemmami adarru min amel eş-şeytan. Dibê emelê ê nemmam ê ku xebera dineqilênê ji xeberê ji emelê şeytan jî pîstir e û xeterîtir e. Çi manê? Dibê ji ber ku şeytan ji dûr ji dûr weswesê ji te dike. Tu wî nabînê. Ema ê nemmam tê di wecihê te de û xweşahî dike û ji te re xweş dike û ji te re dide xuyakirin çiqasî hiş te dike û dostê te ya û li xêra te ya welakin heqîqa ew çi ew dixwaze bin te bikolê ew dixwaze malikê li te xirab bike ew dixwaze te û kesên dî weke dibê tehrîdê neqebîna we de dike dixwaze yanî ne li xêra te ye xêra te naxwaze. Fe ji ber wilo hinek ulemayê me gotine dibê gotiye Nemmam di saetekî de karê bike tiştê ku sahir nikarê bike di mehekê de ew di salekê de. Nemmam bes ku xeberek avêt û wê pişta xwe bidê te. Tiştek negotiye, tiştek nekiriye. Bes xeberek wilo avêt got yanî neqebîna di kesa xira kir û xwe da alîkî. Em bênin bîra temaşevan û guhdaran ê ku bixwaze tevlî me bibe ser nemra erdê 429 101 û diriya WhatsAppê re jî ê bixwaze têkiliyê me re bike bi pirsekî bişêne telîqekî ser nemra 093 82 80 81 4. Û ê ku bixwaze telîqekî re bişêne înşallah em ê bersiva wî ew mudaxele bê derî vekiriye înşallah. Teyib aniha baş e asarê ev nemîme ser mujteme û ser însana çi ne? Ev nemîme asarê wê ser mujteme û ser însana ewelen Yanî mujtema bil esl gerek hij hevdû bikê, gerek nêzîkê hev bê, gerek di xêr û xêr û şerê hev de bê. Evê nemam tê çi dikê? Mujtema dûrî hev têxê, difekikê nêwî mujtemeî. Huqdê û kerahiyetê û nexweşiyê û dixê dixê neqebîna wî mujtemeî de. A di dû heta nemîme dibê sebebê ku Baran qut bibe. Rehm Xwedê Teala li erdê nake bi sebebê va kesên wilo, ev kesên xirab. Dibê di wextê Seyîdna Mûsa de çîrokek dibêje, dibêje dibê carekê Seyîdna Mûsa bi qewmê xwe re derkete mêja baranê, istisqa. Dibêje dibê Rebbil Alemîn taban Seyîdna Mûsa bi Xwedê Teala re dişexilî ji ber wilo navî Kelîmullah bû di Xwedê jî pêr dişexilî dibê dibê rabû Xwedê Teala jê re gotiye ya Mûsa yekî nemmam di nav nav we de ye bere derkeve ji bo ez baranê bidim. Dibêje dibê Seyîdna Mûsa gotiye Rebbil Alemîn go ya Rebî ma ew kî ye? Dibê Rebbil Alemîn gotiye de go ya Mûsa ez dibêjim we nemîmê nekin ez rabim haşa ez ê nemîmê bikim ez ê yekî fedihênim ew behsa yekî ji ter bikim bêje we ber tobe bikin wê Xwedê baranê bidê. Bilfi'l dibê hatiye Seyîdna Mûsa gotiye qewmê xwe gotiye hal û mehcer ev e yekî nemmam heye di nav me de timam tobe bikin ji bo xatirê Xwedê baranê bidê. Dibêje tobe kirina dibê Xwedê Teala baran daye. Fe ji sebebê ve kesên xirab ev kesê ku nexweşiyê dikine nav bera mujteme de Xwedê Teala heta rehmê jî qut dike. Ew kesê nemmam Bere zanibê ku bêhna cinnetê nake û nakevê cinnetê de. Ji ber Pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam, El nemmam la yedxulul cenne, la yedxulul cennete nemmam. Û dibêje dînê merov xira dike û dunya wî xira dike û dilê wî weke dibê nexweşiyê dixiyê de. Ew kesê bi nemîmê dimeşê. Teyib baş e. Yek bêje min fêm kir mesela nemîmê û xutûreta wê ne. Teyb baş e yek hate cem min û dixwaze ku nemîmê bike ew xeberê ji min re bineqilêne. A ewil tu tê çilo teserûfê bi va kesê wilo re bike, teamulê bike ya ewil ewel şî men'a wî bike. Men'a wî bike û nesîhê lê bike. Bêje, bê vê xeberê ji mir neneqilêne. Pêxember eleyhî selat we selam ku hinek ji sehabê wî ne, hevalê wî, hogirê wî ne, jê re xeber dineqilandin ser hinek sehabê wî yê dî, digote wana, digo la tenqulû lî an eshabî, ji ser hevalê min û xebera ji min neneqilênin, ji ber ez naxwazim tiştekî bikim dilê xwe de ser kesekî. Fe ewel şî men'a wî bike û nesîhê lê bike û bihawilêne ku te wîna bixeyirêne, bê vî tib'ê xwe bixeyirêne, bes gelaciyê û fitnê û fesadê bike. Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, Men ra'a minkum munkeran felyuxeyirhu biyedihi fen lem yestati' febilisanihi fen lem yestati' febiqelbihi we zalike ad'aful îman. Yanî ji te tê xwestin ev nemîme munker e, divê tu bixeyirênê, şîreta li wî kesîn bike. Seyidna Luqman el-Hekîm digote kurê xwe, digo ya buneyye eqîmis-salah we'mur bil-ma'ruf wenhe anil-munker wasbir ala ma asabeke inne zalike min azmil-umur. El-emr bil-ma'ruf wen-nehy anil-munker ev mes'ûliya me temama ye gerek em pê rabin. A diduwa wextê ku te nehyayî kir û wextê ku te jê te his kir, Te guhê xwe dayê de ji te re şexilî. Rasen hukum neke. Hukmê xwe itlaq neke ser wî kesê ku ser ji te re hatiye yanî gelaciyayî hatiye kirin. Welakin tê çi bikê? Biheqiqêne. Teekked. Weke Xwedê got, Ya eyyuhellezîne amenû in ca'ekum fasiqun binebe'in fetebeyenû. Ne rasen tu hukum bikê û te ehkama itlaq bikê û te neekidiye û te Te nizanê heqîqeta mewdû çi ye. Xwedê Teala me we biparêzênê ji exlaqê nebaş. Xwedê Teala kesê ku xîbetê û nemîmê dikin, kesê ku xirabiyê dikin, kesê xirab Xwedê Teala dûrî me û we tev de bike înşeallahu Teala. Aniha hinek pirs hene Birakî ji Almanya şiyandiye dibêje êşa şeqîqa min re ye yanî ala tûl. Di havînî de bê, ji zivistanî de bê, di remezanê de bê, devî remezanê ez nikarim rojî bigirim. Taban ev kesê wilo weke Xwedê gotiye, Wemen kane merîdan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxer we alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Ew kesê ku nikarin Rojî bi derbekê bigirin ew ê kefarê bidin. Kefara rojiyê li Almanya belkî weke par bê, heger wek par bê îsal me bi debit nepirsiye bi şekil deqîq yanî 8 euro kefara di ber her rojekî de tê bişênê welat ji ehlê xwe re ber bidin feqîra kefareta rojiya te. Pirsek dî dibê birak dibêjê ew jî ji derve ye dibê dibê kesek heye birayê wî ne gelkî emalî ne baş in tiştê xirab dike tiştê ne baş dike fe aîlê malbatê xwe jê qut kiriye bîmane xwe jê bêrî kirine ma guneh ser wana heye teban Ji wa tê xwestin nesîhê lê bikin û heta ji wa werê yanî zû bi zû wî ne neberdin ji ber ku mero tirsê ku xirabtir bibê. Ema wextê ku ji binî nema tecawubê dike û guh nadê malbatê û weke tibê sum'eta malbatê jî dişewihênê, ya baş ev însan yek xwe jê bêrî bike û bide xuyakirin belkî esa we le'elle ev bibê sebeb belkî vegerê. Pirsin dî dibêjin ve birakî me şiyandiye dibê Seyda el kefara timanê euro. Tamam. Kefara îzen diekidênê inu 8 euro ye kefara. Tayib hinek dipirsin jî ser mesela zekatil fitr, fitrê rojiyê. Gelo çê dibê em ji niha ve derxin? A wextê ku tu bixwazî ji niha ve derxê Îro baştir e. Yanî vî wextî baştir e. Berê hinek fuqeha digot, digot yanî divê weke dibê sibha eydê bê ew berî mêja eydê bê bi ne gelekî. Aniha ku te yanî te kire di wextê teng de, te kire êvara eydê de û sibha eydê de berî li mêja eydê. Teyib baş e te çû da feqîr, ew ê feqîr wê çi bike jê? Beriya hingî Cilik ji wî zarokî re lazim in. Weke dibê mesrûf jê re lazim e, eydanî jê re lazim e. Teyb wê di ku dê re here ji xwe re? Fe a baş îro gorî wextê îro ulema dibêjin a baş yek ji serê Remezanê vekiriye heta heta berî mêja eydê. Fe wê zekat el fitr wê derxê. Zekat el fitr îro di welatê me de li Sûrî yanî teqdîrîyen ne kêmî 10,000 wereqe bê. Û wextê însanek muqtedir bê îmkaniyatî hebin zêde jî bike hê çêtir e. 15,000 û 20,000 jî yanî ancix ha. Yanî îro tu ey tişt hesêb bikê du kîlo savar hesêb du kîlo nîv savar hesêb bike ka çiqas dikê? Zêdeyî 15,000 a dikê. Du kîlo nîv xurme hesêb bike zêdeyî wilo dikê. Yanî tu ey tiştek bêne ê ku qût e, tu hesêb bikê yanî ji 10,000 a bêhtir e. Fe em bêjin wesatîyen eqelle teqdîr ê ku nikaribê ber deha bidê. Ê ku karibê bêhtir çêtir e. Teyib zeka ew kefare li welatê me çi ye? Ewqafê hedidandiye 7500 ew jî ele eqel teqdîr. Yanî însanek nexweş e û nikarê rojî bigirê, ne di Remezanê de û ne piştî Remezanê, ew jî wê kefara xwe bidê 7500 ela eqel teqdîr û ê ku karibê deha bidê yanî îtamu miskîn yanî biheys ino miskînekî bi xwarin bikê. Li Kurdistanê Ê ku li me temaşe dikin û mutabaa me dikin ji Kurdistanê, Ewqafê Kurdistanê û Îtîhad Ulema Kurdistan hedidandiye bi 3500 dînarê Iraqî zekat el fitr. Û weke me got li Ewropa yanî ji kefara 8 euro ye yanî zekat el fitr 9 10 euro yanî meqbûl e qenc e înşallah teala. Wilo em hatine dawiya xeleka xwe ya îro. Înşallah hûn bimînin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.